Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Aystan Mistefa Boremê di goşeya aşê zana û nezana de. Li ber gera aşê zana û nezana û çerxa demê gelek bûyer dibin û teşiya demê tevna xwe li dar dixe û van bûyera dike çîrok ji bo nifşên bê sûdê jê wergirin. Çîroka me îro. Gocarekî hebû paşakî adil, hewl dida tim û tim go hukmê welatê xwe bike, miletê xwe bike bi rastî û edaletî. Lê ew jî wek her paşakî, wek her şahekî xelkên li dora wî him xerab bûn û him çê bûn û hewl dida tim û tim xwe bispêrê kesên rast û dirist. Lê helbet ew jî ne bi hesanî tên xuyanêkirin, helbet bi tecrîba û ezmûna tên xuyanêkirin. Xwest rojekê sê wezîrê xwe bide hev û ezmûnekê biçûk ji wan re çêke ji bo zanibe bê ka rastiya wan çawa yî li ber wî û li pişt wî yek in yan na. Rabû ji wan re got hûn ê herin filan daristana min li filan filan cî yî, hûn ê herekê ji dilê xwe re kîsekî mezin bibin û bidin ber fêkiyê wê û şîniyê wê, fêkiyê wê daristanê gelekî bi nav û deng e û hûn ê ji min re bibin Mutbexa qesrê. Helbet serê xwe hejandin, got wek te paşayê min wilo ne tişkî din. Rahiştin xwe û hersî ji palê derketin. Yek ji wan ê kevn, ê rast, helbet li hespa xwe siwar hat û berê xwe da wê daristanê û çewalê xwe da ber fêkiyê herî qenc, herî paqij, besî wî bû ku ev xwesteka paşe bû. Lazim bi ne lazim bi besî wî bû ku paşe ev tiştaya jê xwest. Û şûn di vegeriya mutbexa qesrê û danî cem berpirsê xwarinê wek ku ê paşe jê xwestibû. Ê di dwa ew jî wek her wezîrî, wek her karmendên li cem paşa û mezina wexta wan gelekî teng e û tim û tim meşgûl in. Ji xwe re ku ya ma ne ez vala me û ne paşe vala ye gi fêkê çê û neçê xerab û qenc ji hev derxîne de hema çawa bi çê dibe. Ez ê ji vê daristana nêzîk ez ê çewalekî bidim ber şînî û fêkiyê çi ket ber destê min de û ez ê deynim Wê mutbexkê xwe ne paşe nayê, wexta paşe tineyî ku bê li wan fêkiya binere ka ji wê daristanê niyan na. Û rabû çewalê xwe bir daristana qesrê û da ber fêkiyên hinkî çê, hinkî baş, hinkî nestewiyayî. Elmuhim çewalê xwe dagirt û danî mutbexê. Ê sisiya dimeşiya û ji xwe re digot, Ya ma ez wezîr û ez herim vî karê han bikim, ev kare ya karê kolayê, karê cotkarayê ne ne karê min e, lê Xwedê ez ê hema çewalekî ji bo xatirê hema ku ez derewîn dernekevim yan jî ji bo xatirê li pêşiya hevalê xwe va min jî tiştik kiriye, ez ê rajim çewalekî û di binê vî çewalî de zê pêşî qirş û qala û û pela û tiştik û miştikê wilo zê têxê mê û ser devê wî ez ê hinek fêkî û şînî deynim û zê deynim wê mitbexê wê paşe vala bihere li çewalê min binere yan wê zanibe me anî yan hevalê me aniye ji xwe hema wilo ji me xwestiye. Raw bi rastî wilo kir rahiş çewalê xwe binî tije giya û qirş û qal kir û ser rê wê jî hinek fêkî danî û Danî mitbexa qesra paşe û bû êvar paşe wan xwest hersî ji wan got ew tiştê min ji we xwestibû we kir. Wele hersî el hev nerî got erê paşayê me me kir lê ê siya wilo ma di xwe difikirî ma gelo ev çi ev tiştê wilo pêwîstî giring got paşe lê bipirse lê wê çi bike dey nekir. Paşe ji hersiyar got got ez ê we di xurfekekê de herkê di odakê de we hepsî bikim heta mehekê û ez ê wî çewalê fêkiyê we bi wer têxêmê û hûn ê wî çewalê hûn ê ji wî fêkî bixwin heta wê mehê hûn derbas kin. Û dûre ez ê ji we re bêjim bê min çima wilo kir. Ê li hev nerîn man ecêb mayî bes her emrê paşe yê ser sera û ser çava. Rabû paşe herkê wan xist xurfakê û derî li wan girt û çewalê fêkiyê wan bi wan xistê. Ê go fêkî paqij bû û xweş bû, ro bi ro jê dixwar bêminetî û wek go li mala xwe yê. Ê didwa fêkî wî hinek xera bû, hinek alî wî kir de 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 meha xwe pê xelas kir. Ê sisiya wê çawa bi kitêra wî çend roja kir û wekî din ro bi ro bi birçîbûnê nikarîbû li xweşkenan zehmetî kişand heta ku heyata wî ji birçîna bi dawî bû ber rojê dawî ji mehê. Rabû paşa wan derxist her du hatin balê û ê din jî termî wî helbet derxistin mirî. Ê di dwa bi zor xwe qedandibû Wilo te'b û zehmetî ser dihat xuyanêkirin û ê sisiya geş û quweta wî lê bi hêz derket rabû ê paşe jêr got ku gerek nehewcî ez biştexilim we nas kir bê çi mebestan bû çi qesdan bû ji wê ezmûna ku min ji wer çêkir. Gerek e tim û tim hûn li pêşiya mero û li pişt mero yek hal bin. Ne li pêşiya mero hûn tiştekî bêjin û li pişt mero hûn tiştekî bikin. Tiştekî mala mileta xera nekiriye ji vî durû û dizimanbûna kesên li dora şah û padîşaha û li dora paşa. Wî kesê siya wî hevalê we jê werê Ge ez nabînim û ez nas nakim bê çi kirî çi nekiriye, wa bi destê xwe anî serê xwe û ê didwa jî xwe xelas kir xem nake efû ye lê ê siya tê bibe wezîrê min î herî nêzîk û tê bibe ew pişta ge ez xwe dispêrê mê. Heta çîrokek din guhdar nehêja hûn bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.